Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Divê xir û cirê de helbet gelek mirovên ku ji welatê Îslamê hatine hene. Em û wan hev nas dikin. Bi wan re axaftinên me çê dibin. Em bereketa Remezanê parve dikin. Yani aramiya Remezanê parve dikin. Mehekî pir xweş e, gelekî bi bereket e ev meh. Meha Remezanê bextewariyê dide. Bêguman her gelê, saet, roj û mehên salê xwedî xweşî û taybetiyeke xas û cihêreng in. Nimêja terawîhan cûreyek jî îbadetê ku coşiya Remezanê diyar dike. Yani dema em bên meha Remezanê rojî û terawîh têne bîra me. Helbet mirovê ku rojî digirin ji bo rojiya xwe temam bikin, dixwazin ku nimêja xwe terawîha jî bikin. Lêbelê meheke ye ku xemrevîn û dilgeşîn e. Li çar demsalên salê digere dor bi dor. Belê, ev me meha Remezana mübarek e. Ya rast birov bêtir ji îbadetê ku bi hev re dikin hez dikin. Gelek hadîsên pêxemberê me jî hene ku misilmanan sewqê îbadetê bi hevdû re dikin. Ez hema ji zaroktiya xwe û vir ve nimêja terawîhan dikim. û heta ez vê yekê qet ji bîr nakim. Ez li Ewkê, ez ji El Ezîzê me. Li wê derê camî nîm bû, sehayek hebû. Li wê derê qadeke vala hebû. Li wir lambeyên lüksan da leqandî bûn. Gelekî baş tê bîra min. Bi wî awayî min nimêja terawîhan dikir. Yani ez zarok bûme çaxê. Li gor ku ez di sala 1937 de ji dayîk bûme, naxwe salên 1940 û 43 bûn. Meha Remezanê li gelek deverên cîhanê ên cuda tê jîn. Lê gelek mirovên deverên din pir dixwazin ku xweşiya meha Remezanê li Stenbolê bijîn. Hele ku mirov were cihên wisa û nimêja terawîhan bike, bêtir bextewar dibe. İşlerin başı İslam'dır ya Hazreti.
ریتوالک جیان کو ام جزاروکتیا خو و دچنه و ام رمضان بجوش جین جی نمجن تراویح نه دبه کو ریتوالک جیان هری گرینگ رمضان بجی پر جارا مریف دبینه کو لبر مزگفتین قدیم گلک نفرین جنتوین جدا فتریا خودکن و بدلگیشی لبندا دما تایبت آن نمیجا تراویان دمینن. پشتی کو وقتی هرکس خوداوی جهینکاهی مزگفتان لتنشت هف ریز دبن و به هف ردست به تراویهن مبارک دکن. ام ایرول استنبول قدیم اکو یک جوارگهین گرینگ این رمضانی یین کو هر مسلمان یانزده مهان به حسرت لبنده دمینن و دما کو وقت ویتی شاد و بختوار دبنن. کیف و شادی رمضانی ده چاوی مروان ده کوچه به کوچه و کلان به کلان خواه فرح دکشینه. کسیم بروژی و یه نبروژی به حرمت و گرامی هفودن پیشوازی دکن دوی مهیده. وقتی و بر به مزگفتان و ده هرکم مروف جبو تراویحان.
helbet gelek nişaneyên Remezanê hene. Xurmeyên li ser dezgehan, lêz û beza tederakan, çadrên li qadan têne danîn, sifreyên li malan têne raxistin û bêguman mihyayên li her mizgeftên xwedî du mînare têne dalqandin. Bi nêzîkbûna saeta feteriyê re di destê her kesên ku li kûçeyan ber bi malên xwe ve dibezin de tûrikên nan û kilorîkan. Nimêja terawîhan jî perçeyekî vî ruhiyê. Weke xelata vê îbadeta ku ji paşî van vedom kiriye, yek ji keliyên pîroz û şêrîn ku hemû bawermend bi hev re bi dilgermî diçine secdeyê. Nimêja terawîhan hemû mirovên ku di mizgeftan de li têne ji hev rêz bûne bi heman armancê li hev dicivîne. Her çi qas di heman demê de heman bi zavbêne dubayrekirin jî di dilê her bawermendî de arezûyeke cuda heye. Bi gelek dua û niyazan ji Xwedaya Teala aramî, tendurustî, şîf'a û bexşandin tê xwestin û tobe têne kirin. Hemû ev dua û daxwaz di wî dilê ku hemû cemaatê bi hev re hilberandiyê de yekpare dibin. Herkes xwedî jiyan, serpêhatiyeke cuda û xwedî dilekî taybet e. Lê meha Remezanê û nimêja terawîhan hemû ev cudahiyên wan ji holê radike û wan dike hevpare yekdilî. Herkes bi dilekî xweşbîn li pêşberî Xwedayê Teala serê xwe pêl dike û diçe secdeyê. Destên xwe bi jor ve vedikin û bêdeng lêvên xwe dilebîtin. Di nimêjên terawîhan ên meha Remezanê de bi hemû niyazên dilan ên nedîtbar wek ji nû ve bişkîvîna kulîlkên hevtireng radibin semahê. Bêguman ji bo alema İslamê yek ji demên herî taybet meha Remezanê ye û her kesên ku rojî digirin ji bo nimêja terawîhan diçine mizgeftan û bi dilhevalên xwe re dest bi nimêjan terawîhan dikin. Çavên ku tu carî pergî hev nehatine û dibe ku wê carekî din jî pergî hev neyên, bi giramî û dilgermî li hevdû dinêrin di terawîhan de. Destên dibe ku carekî din neyên kelekên hev, bi carekî silav didin Rebbê jorîn Xwedayê Teala. û li hember van dîmenan kameraya jiyanê bi awayekî bêdeng tomara xwe didomîne.
ام دناف کلجانێکە مانەوی دەنە bi destpêka Remezanê re me nimêja xwe terawîhan kir ji ber ku nimêjeke ku cemaetê re tê kirine em jî ji bo ku ji feyz û bereketa wê sûdê wergirin em li vir in ez li Enqerê rûdinim lê bi sedema seyaheteke me ku rastî destpêka Remezanê hat em niha Stenbolê ne bi vê armancê me Camiya Sultan Ehmed hilbijart ji ber ku maneviyata wê bilindtir e